Belê temaşevanên birêz li ser civînên di navbera Memlûk û Vîdan de ku ev e çendîn civîn encam dane ji xwe bi navbênkariya Rûsya ew jî bi armanca dirustbûna nêzîkbûnekê di navbera rejîma Esed û Tirkiye de. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Merwan Îdê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya şirove dikin. Birêz Merwan hevdema te baş be. Wek ku niha di raportê de hat ev e çendîn car çi Lasqiyê be yan jî Tehran û Moskoyê be Vîdan û Elî Memlûk civîn encam dane. Her aliyek şert û mercên xwe û daxwazên xwe pêşkêş kirine. Destpêkê nirxandina te ji xwe ew jî bi mebesta nêzîkbûnê di navbera her du welatan de. Nirxandina te ji vê nêzîkbûnê re çi ye û ji ber çi di vê demê de hat? Kerem bike. Dem baş, silav û rêz ji te re û ji temaşevanê we re. Gelekî xêr. Bi rastî ev hevdîtinê ku di van di roja çêbûn navbeyna Hakan Fîdan de û her wiha navbeyna Elî Memlûk de ji xwe ne cara pêşî ye ku têkilî û pêwendî di navbeyna rejîma Beşar El Esed de û her wiha navbeyna hikûmeta Tirkî de çêdibe. Ji 2011 heta kî 2022 belkî ew hin pêwendiyên di ser asta siyasî hatibû birîn. Ji xwe ji netîca ew destêwerdana Tirkî ku ne tenê di dosey û melefê Sûriya tenê du hatiye kirin, bêtir jî di gelek di doseyan di Rojhilata Navî dewleta Tirkî nakok bû di gelek deverna di Şilo di Iraqê jî di Kurdistana Başûrê Kurdistanê jî wilo jî di Lîbya jî di wilo jî di Azerbaycan û şerê wê di navbêna wê û di navbêna Ermînya de jî di gelek dewleta de Tirk di van deverana nakok bûn. Xwest Tirkî bi rastî ji 2011 heta 2022 de zêdî deh sala Tirkî gelekî nakokî nakok bû dewletek nakok bû di Rojhilata Navî de dixwaze vegere 2009 dema ku Serokwezîrê Tirkî Ehmed Dawud Oxlo ragihand ku Tirkî divê pêwendiyê xwe bi dewletên derdorî xwe re bike wilo jî di Rojhilata Navî bi hemû kesî re ne nakok be. Û vegere sifir sifir nakok û sifir meşakil. Dixwazin ana eynê wê siyasetê bimeşîne Erdogan ne tenê wilo jî belkî ev yek ji ev danûstandinê ku ana çêdibin û dixwazin meselen ew pêwendiyê xwe bi rejîma Beşar el Esed vegerîne. Piştî deh sala yek jê întîxabatê Tirka ku destpêka sala nû ku tê tê lidarxistin di 2023 di 16 meha Şubatê di 2023 de yek ji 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 sedemên sereke ne ku dixwazin danûstandina xwe bi bi rejîma Beşar el Esed vegerîne. Berî wê ji xwe xwest bi bi Siûdiyê re û danûstandin û pêwendiyê xwe bi Siûdiyê re vegerand û hin ew danûstandin û têkiliyên xwe yên normal vegerand. Ana bi Misrê re hewldana dike, ji xwe bi Îsraîl re hewldanên kirin û pêwendiyê xwe ava kirin. Dixwaze vegere siyaseta sifir meşakil derdorî xwe re ta ku qonaxa tê jî ku karibe xelkê Tirkî bide dora xwe. Wilo jî Kurdê ku li hundirê Tirkî de pê re alîkar be ku Partiya Edala û Tenmiyê ku hin hilbijartina dîsa neşike û bi ser keve. Birêz em ê Dixwazim berî vê pirsyarê û ser bandor û encamên vê nêzîkbûnê em em bisekinim. Dixwazim nerîna te bizanibim ji ber ku gelek alî hene, gelek siyasetmedar, çavdêr dibêjin bi tu awayekî ev proje nagê serî. Nêzîkbûn di navbera Tirkiye û rejîma Esed de çênabe. Nerîna te çi ye? Gelo wê nêzîkbûn çêbibe yan na? Ez ne ez dibêjim wê nêzîkbûn nêzîkbûnek demkî be wê hin dibêje ji bo qonaxekê heyakî pê derbas ke wê ne ew nêzîkek stratejîk be û ne elaqatê xwe wek elaqa ser astek stratejî wê bê vegerandin navbêna Tirkiye û navbêna Sûriyê. Diyar e ji her kesê re no ew têkilî û pêwendiyê di navbêna Sûrî û navbêna Tirka de ji sala 1946 a de dema ku Sûrî çû ber serxwebûnê û vekişandina Fransa ji hundirê Sûrî ji wê çaxê de heta kî 2000 a jî ew elaqe û têkiliyê di navbêna Sûrî û Tirkî de ne têkiliyên normal bûn. Yek ji sedemên sereke ku di sala 1938 a de Dema ku hê Fransiya berî ku vekişî ji hundir ji Sûrî dema ku Lîwa Iskenderon û hin xaka Sûrî radestî Tirka hat kirin. Ew sedemek sereke bû ku nakokî di navbêna wan de berdewam bûn. Wilo jî hat heta kî dawiya salên heftêyî û destpêka sala heştêyî dema ku pkk daket herêma Kurdistana Rojava. Wê çaxê jî. Yanî yek ji sedemên sereke bûn ku rejîma Hafiz el-Esed dixwest partiya PKK'ê bîne hundirê Sûrî bi kar bîne dijî Tirka. Bû cê nakokiyê di navbêna wan de û heya qonaxekê baş dirêj kir heta kî derxistina birêz Abdullah Ocalan ji hundirê Sûrî derbeder kir ji hundirê Sûrî de wilo jî hat desteserkirin û di zindanê Tirka de aneka di jiyan dike. Eva yek ji esbabên sereke bû ku eleqat û pêwendî. Ser rêkeftina Adana ya ku di sala 1998 de ji xwe hat encamdan, li gorî wê rêkeftinê PKK li Sûriyê ji nav bir. Gelo ev nêzîkbûn em karin bêjin dirêjpêdera heman rêkeftinê yanî îmtîdadê ji heman rêkeftinê re lê lê em bêjin guhertin tê de heye. Li gel hebûna guhertinê tê de. Ji yek ji ew pêwe yanî ew rêkeftina a Adana sala 1998 de dema ku hat emzekirin navbêna rejîma Sûrî û rejîma Tirkî de yek ji sebeb sedemên wê sereke hebûna PKK di hundirê Sûrî de û her wiha di Rojavayê Kurdistanê de bû. Tirk rejîma Hafiz el Esed û pişt rejî Beşar el Esed nikarî bi rêgir ba li ber vê rêkeftina hanê ne bûye asta hanê bû karîbû beramberê dewleteke wek Tirka bisekina da û wilo jî berjewendiyê xwe biparasta derbarî vê krîza hanê. Ana ez dibêjim yanî ez ji xwe tiştê hatî destnîşankirin û tiştê hatî xuyanîkirin û yek jê sebebek sereke ev e Destêwerdana Tirkî bi vê rengê ku derbasî îro Rojavayê Kurdistanê dibe wilo jî derbasî Bakurê Sûrî û Rojavayê Sûrî bi giştî tê kirin. Sebeba sereke hebûna PKK'ê di hundirê vê herêma hanê û di vê devera hanê de yî. Lê Tirk yanî hedefek wê yê stratejîk jî heye di derbasbûna Sûrî de ne tenê hebûna PKK'ê di hundirê Sûrî de. Rast e sebebek sereke yî lê. Gerentî çi ne ku encamên vê nêzîkbûnê careke din PKK'ê ji nav bibe li Rojavayê Kurdistanê? Ne ke em bêjin Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Yanî pkk ye ne Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Gerentî çi ne? Tişt tiştê ku xuyanê yê, tiştê ber bi çav û tiştê ku tê ragihandin şiklek û tiştê ku di bin tawlê de û lihevkirina ku li bin tawlê de çêdibe şiklekî din e. Rast e pkk sedemek sereke ye ku îro ro Tirkî êrîşî herêmê dike. Lê dema ku rêkeftin çêbû di navbêna Tirkan û di navbêna Amerîkan û her wiha di navbêna Rûsya de berî derbasbûn û têkçûna Efrînê de yek jê sebeb sedemek sereke serek pkk bû. Gava îrada duwelî heba îrada cem Amerîkan û Rûsa heba karîbûn wê çaxê an Tirk li sînorek jêr danîba an jî pkk ji herêma me derxistiba na ji devera me bi tevahî derxistiba. Ti garantî îro ro tune ye ku rêkir bin li ber Derbasbûna Tirka dê herêma hanê de. Rast e, yanî hewldanê Amerîkana hene ji 2015 û 2014 û 15 û vir de derxistina PKK'ê ji herêmê lê ne ew hewldanên cidî ne û ne ew gefê cidî ku dikaribî lê bixwe li vê rêveberiya hanê wilo jî li hebûna PKK'ê di vê herêma hanê de. Mebestek Amerîkana jî ji vê meseleyê hanê ye wilo jî ew têkiliyê wê nî di navbêna wê û Amer Tirka û naxwaze Tirka ji dest xwe berde. Tirk dewletek zilhêz e bi hewcedarî hilfê NATO temamî bi Tirka heyî îro rot şerê wê û danûst şerê wê him bi Rûsa re jî di Okrayna de wilo jî şerê wê nî ê got pêşerojê de got wê bi Sînê re bê kirin û her wiha jî di Îranê bê kirin. Lewma jî bercewendiyên Tirka tim ber bi çav tê girtin. Garantiya yekemîn îro ro ku were herêma me bê parastin, pkk berjewendiyê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê ber bi çav bigire û nas bike hebûna wê sedemek sereke yê ku Tirk rojane êrîşî herêma me dikin. Wilo jî gava ku berê xwe di rejîma rejîma Beşar el Esed bixwaze pêwendiya pê re bike, wilo jî rêkeftineke pê re bike, Tiştê gol berbiçav yek jê hebûna PKK'yê lê a ser a go em dizanin û a go sereke jî a din in bercewendiyê wê nî Gelo PKK amade Gelo PKK amade ye qebûl dike ku ji Rojavayê Kurdistanê derkeve? Ji xwe pirsyar ev. Nexêr çim fêm kir pirsa te eno PKK qebûl dike derkeve an na na PKK qebûl nake derkeve PKK dibîne hebûn û nebûna wê di vê devera hanê de yanî hebûn û nebûna wê yanî mirin û hebûna wê û nebûna wê yanî zêdî carekê hatî gotin yanî dema got Amerîka digot kesê li vê dekê îdara û rêveberiya vê di herêma hanê dikin ne PKK ne Ewana digot eger em ne PKK'ê ne çi karê me li vê dekê heye û çima em ê vî şerî bikin? Hûn çima vê xwîna hanê biricînin? Pkk meselak diyar e, ne tiştekî veşartî ye. Rojane yanî çalakiyek ku derdikevin û sloganê wan û wêneyên birêz Abdullah Ocalanê ku rojane li kolanê Amûdê û Qamişlo û Dirbêsiyê û Tirbesipiyê wilo jî ji Efrînê heta kî heta kî Dêrikê ne tiştekî veşartî ye. Kesek nikare çavê xwe ji vê mesela hanê bigire. Yanî eger em bên li ser ENKS'ê pêwîst e ENKS'ê çi bike ta ku xwe li gel helwêst û siyaseta hem Tirkiyê hem rejîma Esed û hem Amerîka em bêjin bigoncîne birêz Merwan. ENKS'ê bi rastî yanî hewldanê wê baş hene derbarî vê krîza ku Rojavayê Kurdistanê te derbas dibe lê mixabin ENKS'ê jî nebûye asta hanê yê newlo bihêzê ku karibe beramberî van Plana gişî raweste. Heya jê tê bercewendiyê miletê xwe ber bi çav digire lê mixabin yanî ew danûstandin û wextê ku qebûl kir ew danûstandina ku ji 2018 dest pê kir di nabêna ENKS'ê û di nabêna Rêveberiya Xweser de li Rojavayê Kurdistanê yek ji sedemên sereke no karibin herêma Rojavayê Kurdistanê biparêzin yek ya di duwa Berjewendiyê miletê xwe ber bi çav bikin û yek ji berjewendiyê miletê me ku îro destêwerdana ji dervî sînorê Rojavayê Kurdistanê tê kirin û yek ji wan yê sereke yê pkk yê ku hinekî destê xwe ji herêma me vekişînin û karibin bihêlin miletê me normal jiyana xwe bikin û yek ji van Birêz ji xwe şert û mercê ku ENKS'ê bera Belê kerem bike. Yek ji van şert û mercê ku ENKS'ê pêşkêşî partiyên PYNK'ê kirin û wilo jî kesên garantor mîna Kak Mezlûm Ebdî û wilo jî nûnerê Emîrkî li Rojavayê Kurdistanê pêşkêşî wan kirin ku yek ji sedemên sereke ku nahêle em bi hevdu re rêkeftinekê bikin hebûna PKK'ê yî. Bere pkk destê xwe ji herêma me bikişîne normal e û halak normal e ku no em wek Kurdê Sûrî em karibin hevdu bikin û em karibin berjewendiyên miletê xwe ber bi çav bigirin û wilo jî em herêma xwe biparêzin. Dawîn pirsyar, çi sînaryoyek tê pêşbînîkirin eger ev nêzîkbûn bibe rastiyek li ser erdê? Tu çawa dixwînî? Mixabin ti asoy îro ro tune ne ku no nêzîkbûne kurdî kurdî çêbibe û ti yanî tiştekî wilo tu bêjî çirîske ku ronîk hebe li ber çava ku no hebibe ji xwe tiştekî ber bi çav tune yê û ser zimanê yekî zêdî yekî ji mebesta min nêzîkbûna di navbera di navbera rejîm û Tirkiyê de birêz Merwan. Mebesta min ev. Biborîn. Belê. Biborîn min tênegihiştim. Belê. Kerem kir. Sînaryoya pêşbînîkirî eger ev nêzîkbûn di navbera Tirkiye û rejîma Esed de çêbibe bibe rastiyek li ser erdê. Pêşerojê de tu çi pêşbînî dike? Ji rewşê bi giştî re. Ti asoyê rêkeftinekê di navbêna wan de ez qet nabînim. Ez dibînim evana beş wek bi erebî tê gotin îdaret ezmê tê kirin. Heta kî gon bigên 2023 întîxabatê Tirkî bi ser Tirkî ne wilo bi hesanî ji Idlibê vekişe û ne bi hesanî ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê bi temamî vekişe wilo bi hesanî radestî rejîma Beşar el Esed bike û mesel ne wilo yê Tirk hîn çavê wê lê li devera dinî mayê. Îro roj Dirbêsiyê heta kî Dêrîke Tirk dixwaze ev devera hanê jî bê radestkirin destê wê. Wilo jî hin gefa li herêma me dixwe ta ku Amerîka bercewendiyê wê ber bi çav bigire û nikare bi rêgir bi li ber wê. Belê zor spas ji bo yê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye Birêz Merwan Eîdî îro di mêvanê me bû. Zor spas li ser şirove û axaftinên te.